Heke babet û pirsan hene sebaretî vê pirsê, em ê digel Berêz Serbest Mistefa Amêdî, şarezayê hilbijartinan û serokê berê yê Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartinên Iraqê ku niha li Duhokê digel me ye. Kak Serbest dema te baş be. Em ê ji propagandayên hilbijartinan yekem roj dest pê bikin. Ciyawazî heye. Li deverekê bo devere din ez bawerim ji nêzîk ve tu rewşê dişopînî. Tu vî tablo çawa dibînî gelo? Belê spas bi hewên berêz. Diyar e wek hewe îşaret pê day babetê bangeşa hilbijartinê li deverekê û deverekê ciyawazî heye. Yê li demeke li hindek bajêrên xarê Iraqê û naverast jî wek Bîsal, Kerkîk, Bexda, Selahedîn û cihên dî dest pê kiribû bi şêweyekî. Lê li Kurdistanê ev bangeşa nebû heta şevê dî ke dest pê kirî. Wa li bê ku du ev bangeşê ku demê wê nêzîkî 36 roje yan 37 roje destpêka wê dê pêwirî birêve çîtin lê hingî nêzîkî roja dengdanê bîtin dê pêtir tund bît û we tirsiya me ev e eger tund û dijî lê nekevîtin. Li Kurdistanê diyar e hemî leyan bangeşa xwe dibikin. Lê cihê daxe ye ku ev her roja yekê ez bînim. Li dîv birgetî yasayê ev bangeşa tête kirin sedê 90 pêtir yê şiwê bi dîtina min ku berûva jî yasayê tête kirin û ew dibînî te wê rê biryara komîsyonê li gel şarewaniya ew biryarê bidin û her çenda jî komîsyonê Heta berî destpêka bangeşa hilbijartina nêzîkî 40 kandîda siza dayne bi du herêk bi du milyona 5 Belê kak Serbest ew pêşêrkariyên zeq ku tu dizanî tat nekirin gelo çi ne û te li kîrê bara pitirê têbînî kiriye? Yê ku me yanî wek agahdar bin me hevpeymaniya heybû çavdêriya hilbijartina li seranserê Iraqê em heşt torê tê dayne wek tora çav ji ku serokê me beşeke ji wan li seranserê Iraqê êk nisbet karînana rasîfa rasîfa bo hatinûçûna xelkê ye nek bo danana postera wê nêt kandîdaya du bikarînana cisra yan her tiştekê ku ser be dewletê bî ser be hikûmetê bî ta malê dewletê ye nabîtin bihêta bikarînan dîsan eger bêt û babetê tundûtîjiyê yanî her şivêdî mesela layanekî tavê te layanekê dîl ku Iraqê ye taban min behsê Kurdistanê nîne bi nav û nîşan in wek ev kabreye dize û ev kabreye hosa ye dîsan ne ku dibêjin xaleka dî ew e hindeka dest pê kiribû li berî bangeşe û saeta bangeşê bi rojan wan dest pê kiribû. Rastî ev hemî dîtina min muxalif e û divêt komîsyon bi harîkarî li gel şariyavaniya rênmayê dirist danin û wel xelkê nekin bêzar bibîtin ji van yanî bangeşa û van wêneya û rêka we nehête yanî zehmet kirin bo hatin û çûna we çi piyade bîtin çi bi seyare bîtin. Belê tu zanî jî kî hilbijartinekî şerhandên girîng ên encamdana hilbijartinan guhartina sîstemî siyasî ye. Anku şêwazê îdarekirina dewletê ye, guhartina tewazina hêzê ye. Kewata gelo ev e xola şeşem ya Parlemanê Iraqê ku hilbijartin dê bihêne encamdan li piştî 2005ê. Tu çawa dibînî gelo ev hilbijartine dibe ku tewazina hêzê hevsengiya hêzê bigorin? Wê çi rewşê bigorît gelo? Dîtina min yanî sîstemê komelayetî û sîstemê siyasî girêdana pêkve heyî. Li Iraq çimku sê pêkhate serekî têtin ku Sunne û Şîe û Kurd in. Ev babete nahête guherîn. Bes bîte wê lê çi li navbeyna her layanê siyasî yê her beşek ji van de vêre bê ku du hevrikiyeka tund heye. Li seranserê Iraqê bi dîtina min ev proseya siyasî guherîneka mezin lê li ser nahête kirin. Çunku heman layanê siyasî ne beşdar bûyne û ev layanê siyasî weznewa dihête guherîn cihekî bo cihekî xaseten nav îtarê meselen tensîqî ku şîe ne berî nûke wek yanî têbîniyeka biçîk meselen bo Mîsal. Mîsal. Tenê Hewiye Elweteniye ku ya Reyan Kildanî bû û Hedba bûn. Lê nûke Esas heye, lê nûke Emar û Tenmiye heye, lê nûke Bedir heye, lê nûke Îttîhad Ehl Neynewa ye, navekê dî ye Neynewa li Ehlîha tişteke wisa ku ya Esaîba ye. Ev hemî zimnên ku dibêjin baskê şîî ne û li cihekê ne. Ev diyar e ku li vêre hevrikiye û çiya nav her mala her pêşiva pêkhata çi şîe bî çi sunne bîtin çi kurd bîtin. Lewa bi dîtina min guhorînê biçîk dê hebin ema guhorînê seranserî nabin Allahûmme ew 70 sadeye yan 60 sadeye dengderê Iraqê biryarê bidet beşdariyê biketin hilbijartina we û dengê xwe jî Belê belê dîtina te şêwazê hilbijartina tu zanî vê carê bû yekem car e Muqteda Sadr baykota hilbijartinan dike kak Serbest. Hilbijartinên berê Muqteda Sadr bêguman layênê êkê bû, serketiyê êkê bû li parlemanê Iraqê lê mîna 2010ê te dît çi bi serî îna, şûnda eslen prosesa siyasî vekêşa. Niha jî beşdariyê naket. Cade bi taybetî ya Şîe gelê digelwîne bi keyfa xwe diazirînît çawa hez ket welê diket. Kewata beşdarî nekirina Sadr. Wê hevsengiya hêzê bi taybetî ji alî Şîan ve guherî gelo? Rast e ev axaftina yanî ev dengdana tête kirin û ev parlemanê tête kirin rengdana ve komelayetiya dirist nîne xaseten li nav Şîata çimku beşeke Herê mezin baykotê dikirin. Lê yariyeka mezin destê wî de heye eger biryarê bide biketin. Yanî her parêzgehekê dengê bide te layenekî ku ew destnîşan ket û bizanît lê nêzîk e bû merama hinde hindek layenên beramber wî ke berî nûke jî bûyne egerek ew şifê prosesê siyasî xwe dîr bêxîtin. Zarar pê bikevîtin. Ema hingî ew li beşdariyê neketin dîtina min hilbijartin xasatan li hemî Iraqê bi giştî û li nav Şîa de ku dibêjin ya seqete ya pêyekî ye. Belê. Birêz Serbest Mustafa Amêdî, şarezayê hilbijartinan û serokê berê Komîsyona Hilbijartinên Iraqê li Dihokê. Gelê spas kak Serbest.